بەشێک ji armanca civînayeketî û partî bo tenakirina rewşa siyasiya herêmê bû. Lê bi demekekî ên piştî bi dawîhatina civînê û daxuyaniyên hinek ji berpirsên partî çi nebû rewş ber bi alostiriyê ve biçe. Endamekî Mekteba Siyasiya Yeketî dibêje komek ji daxuyaniyên cuda bo şêwan neencamên civînê wek razîbûna yeketî bi guhorîna desteya serokatiya parleman û encamdana rêketineke nû ya stratîjiyan û firotina gazêya herêmê hatin dayîn. ئێمە ئەوەی کە باسمان نەکردوی لەوێ شێوەی گۆڕین و دەستکاریکردنی پەرلەمان و مامەلە لەگەر پەرلەمان بووە پێم وایە ئەم بۆ چوونەوە بەو شێوەیە تەرەحکردنی بەو شێوەیە کە یەکێتی ڕازی و بێ دوورە لە ڕاستی و ئێمە باسی ئەو مۆزامانە. لە گۆرە و زانیاریên destênartîketîn piştî civînê her du mektebên siyasî partî û yeketî Nêçîrvan Barzanî serokê şanda partî û Melabextiyar serokê şanda yeketî bi cuda civîneke du alî encam dayne û behez ji dosyeyên aborî kirîne bi taybet pirsa firotina gaza herêmê. Endamekê serkirdatiya partî tekez kir ku civînên partî û yeketî berdewam dibin û di demeke nêz de her du mektebên siyasîn partî û yeketî digel Barzanî wek serokê herêmê dicivin. ئێمە و یەکێتی پێکەوە شەریکی ئەساسین لە پێکەنانی حکوومەتی هەرێمی کوردستان کۆبوونەوەی پارتی و یەکێتی کراوە کۆبوونەوەی دومیش ئەکرێت دواتر کۆبوونەوەیەک بە حزوری هەردوو مەکتەب سیاسی لەگەڵ سەرۆک مەسعود بارزانی ئەکرێ و هەر گۆڕانکاریێک پێویست کار لە تەشکیلەی حکوومەت لە سەرۆکایەتی پەرلەمانی کوردستان پارتی و یەکێتی بە تەوافق و بە شەریکی لەگەڵی ئەنجامیان. یەکێتی خولاسەیەم یا civînan digel aliyên siyasîên herêmê dest pê kir û yekem civîn jî digel partî encam da. Biryarê jî digel aliyên siyasî diniyên herêmê bicive û projeyek amadekiriye bo çareserkirina krîza siyasiya herêmê wek berpirsên wê hezbê dibêjin ev care amajeyên gelek hene bo çareserkirina arîşeyan.